Yekîtî Ramazan ölçen. Zilhêzên cîhanê çarekedin bi hemû hêza xwe êrişê roşilata navîn dikin. Weke kîsoyê ji qalikê xwe derketî û tifê qalikê xwe kirî, ev hêz ji bo tehkîmkirina hegemonyaya xwe li çavkaniya şaristaniya kevnar dixin. Li vir mebes ne Îranê yan jî welatekî din e. Naxêr. Herêm geş di hedefa hêzên nîzama muesses a sermayeyê de ye. Tevî ku heta niha derfetên zêrîn jî li pêş rêveber û rayedarên van welatan hebûn, bi kar neanîn û tim xwe di neynika dêwan de dîtin. Ji xeynî zilim û zorbatiyê ti tiştekî din nekirin. Wan bi zilma xwe hêz hesiband. Li hêz û zorbayên ji wan qewîntir jî hebûn. Rejîma Îranê ya molayan di 47 salên desthilata xwe de di serî de ji bo gelê me, ji bo Kurdan, ji bo tu pêkhateyekê li Îranê ti tiştekî bi xêr û ber nekir. Ew ê tim bi zilma xwe û bi bîranînên nebaş di heş û bîra civakê de bimînin. Ji xeynî şer gelek rê hebûn, lê ne hêzên cîhanî xwe dida bervan rêyan û ne jê zorbayên sifatên wan Ayetullah xwe didan bervan rêyan. Ji ber wê şer bi hemû rûxîneriya xwe dewam dike. Wisa xuya dibe ku wê hêj demeke dirêj jî bidome. Ji ber ku êdîkevir ji ciyê xwe leqiyaye. Li vê erdnîgariya ku statûko weke livsê îlahî tê dîtin, dema kevir ji ciyê xwe bileqe weke qîyametekê lê tê. Ji ber wê jî divê toz û dumana mirovkuj de ji her demê zêdetir pêdivî bi hişyarî û serwextiyê heye. Herçî gelê Kurd de di gelek demên dijwar re derbas bûne û îro jî derbas dibin. Me gelek ezmûnên bixwîn dîtine, heta roja îro em îro jî dibînin. Di nav rêxistinên Rojhilatê Kurdistanê de pêkhatina yekrêzî û hevpeymanê di demeke wisa de gelekî biqîmet e. Pişta me pê xurt û dilê me pê bawer e. Ji ber ku encaq bi yekîtî û yekrêziyê em bikaribin ji vê tofanî bi xisarên piçûk û bi qezencên mezin derbikevin. Yek ji gelê qedîm û kevnar ê vê axê em in, Kurdin. Bi hezarê salan e ev war û ax ji me re bûye hêlîn, war û welat. Kes û derfete ku em bikaribin bi qewînkirina yekîtiyê nîrê koledariyê heta ebed bişkînin û azad bibin. Di dema êrişên li ser Rojava de li çar aliyê cîhanê dengê ku ji her ferdekî Kurd berz û bilind bû, ev bû. Yeke gelê Kurd yeke. Digotin Rojava Rojhilat Kurdistan yek welat e. Heqeten jî wisa ye. Dem û çaxa wê hatiye ku Kurd tevî nasname, çand û ziman û dîn û diyanetên xwe bi kerameta xwe bi nüfusa xwe yê zêdetirî 6 milyonî di nav ewlehiyê de azad bin. Ew şiyan û qudret, ew aqil û feraset bi me re heye. Bes ku em bizanbin yekane rêya rizgarî û azadiyê tifaqa me ye. Me tirsî û xetere pir mezinin û hîn jî beralî nebûne. Em bi vê zanebûn û serwextiyê hev hembêz bikin, ji hev hez bikin, hev qebûl bikin, rêzê nîşanî hev bidin, em ê bi ser bikevin. Bi serketina Kurdan wê bi serkeftina gel û pêkhateyên tevahiya herêmê. Pêşî em ê yekîtiya xwe zexm û qewîn bikin. Li ser hemû sînor û serhedan em ê bibin bend û kilît û paşê jî em ê bi gelên cîranê re tifaqê bikin. Jiyan an dê bi hev re bibe bihişt, an jê di vê dojehê de em ê hemû bişewtin.